Nûnerê Netewên Yekbûyî dilgiraniya xwe li hemberî tundûtîjiyên ku çend heyama derbasbûyî li beravên Sûriyê nîşan da. Nûnerê taybet ê Netewên Yekbûyî ji bo karûbarên Sûriyê dilgiraniya xwe di nava Netewên Yekbûyî de li hemberî wan tundûtîjiyên ku çêbûne amaje bi wê çendê jî kiriye hêj Tecîzên ku li wê derê çêbûne bi taybetî yên mezhebî hene nayêne qebûlkirin ji aliyê civaka navdewletî ve û divê lêpirsîneke temam û zelal di derbarê wan de were kirin. Herwiha pêşwaziya lihevkirina di navbera Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD û Serokkomarê Desthilata Veguhêza Sûriyê Ehmed Şer'a de kiriye. Nûnerê Taybet ê Netewên Yekbûyî Geir Pederson, Behsa wê çendê jî kir ku li pêşiya civîna Konseya Ewlehiya axivî li ser Sûriyê diyar kir ku piştî derbasbûna kêmî çar mehan ji nemana rijêma Be'es li Sûriyê hîn jî pirsgirêkên rasterastên li pêşiya Sûriyan hene, dilgiraniyên mezin yên gelê Sûriyê di meha bihorî de bi awayekî Teqûs derketin holê. Wî li ser wê çendê jî amaje kir ku Sûriye li çaryanekê rawestiyaye, rêyekê dê ber bi tundûtîjiyê, rêyeke din jî dixwaze ber bi aramiyê ve biçe. Ema di derbas ya heyama derbasbûyî de gelek pêşketinên baş çêbûne lê ew hêvî dikin ku êdî bûyerên li beravan çêbûyî dubare nebin. Her wiha di derbarê aboriyê jî de Pederson amaje kir ku Sûrî dixwaze aboriya xwe nû bike, xwestekên xwe yên rewa pêk tîne û beşdarî aramkirina herêmê dibe. Pederson her wiha amaje kir ku gelek Sûrî li qeraxên beravên Sûriyê rastî tundiyekê û tirsekê bûne, beşek ji wan a neçar bûne ku ji navçeyên xwe derkevin. Piraniya yên ku bûne qurbanî jî xelkê sivîl bûne. Her wiha Pederson dilgiraniya xwe ya mezin li ser hejmara mezin a sivîlên ku hatine kuştin nîşan da û di nav de jî kuştina zêdeya jin û zarokan yan jî xelkên sivîlên ku li wê derê yên bêçek bûne. Di nav de jî çîrokên li ser qirkirina malbatekê bi temamî ji nêzîk ve wan şopandiye. Eva gotinên Geir Pederson bûn di derbarê Sûriyê di nava civîna Civata Ewlehiya Navdewletî de.